بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema Karin pîroz li asta çûna hecê de ne. Lê belê gelek pirsin me yê rengîn di mijara va karê pîroz de hene, her wiha pirsin me di derhema çûna hecê de jî hene. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner û nivîskarê olî. Em jêr dibêjin Mamoste Ebdilhemîd tu bi xêr hatî bernama me bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê li te bê Seyda û ez gelkî memnûn im ji te û ez memnûn im ji qenatê Roj ku ev rê ji min re vekir û diriya were ez misilmanê xwe misilmana û ehbaba û mirova ez bizekirênim bi hinek karê pîroz ê ku ew li mala xwe ya û weke hecî jê re tê nivîsandin. Maşallah, maşallah. Yanî li gor ku ez ji te fêm dikim mamoste, ev karên pîroz ji wan kesê ku derfet bi wan re peyda nabe an bi dest wan nakeve biçin hecê, ferîda hecê, lê ku li va kara xwedî derkevin û va kara bi serrastî li wa xwedî derkevin û miqate bin wek ku heca wa li mala wa ye. Înşaallah. Lê belê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Welillahî alennâsî hiccul beytî men istata'a îleyhî sebîlâ. Me dixwast em nas bikin hec çi wataya wê ye di ziman de? Tu karibê ji me re şîrove bikî? Rebbil Alemîn Xweda di Qur'ana xwe pîroz de gotiye Welillahî alennâsî hiccul beyti men istata'a îleyhî sebîla we men kefere fe innallaha ganiyyun anil alemîn. Hec çi ye? Hec di zimanê xwediyê xwe de Dibêjin wextê ku tu herê cem yekî xuyayî ya tu herê cihekî xuyayî, devereke xuyayî ew dibêjê de el-hec di ziman de. El-qesd el-heccu el-qesdu ila muazzam. Muazzam çi mirov bê xuyayî bê, çi devereke xuyayî bê. Ev dibêjinê di hec di zimanê xwediyê xwe de wilo dibêjin. Lakin di îslamê de û di dînê îslamê de el hec çiya ê ku herê devera pîroz di wextekî di çaxekî tî pîrozî muhedded de divê herê wê deverê. Ku devera divê herê Mekkehî. Li Mekkehê çi heye? Mala Rebbil Alemîn li wê de mala Xweda li wira dibêjinê di El Kabe El Muşerrefe. Û tê de girê Sefa û Merwa heye. Piştre jî çiyayê Erefat heye. Piştre Muzdelîfe ye, Mîna ye. Mîna jî kê bajareka ew gundeka dor 5-7 kîlometr dûrî Mekeha Mukerrema. Fe ê ku herê vê deverî di wextekî muheded de ew dibêjine de El-Hec. Rast e. El-Hec îla Beytillahil Heram. Teyîd Xwedê Teala di Quranê dibêje El-Heccu eşhurun me'lûmat. Ew eşhur çi ne mamoste? Berî niha îro niha şixulê deh roja pênc roja digina hecî hec eslen Resulullah dibêje Resulê Xwedê dibî El-Heccu Erefa. Yanî mumkin e însanek roja nihê Zilhîcca herê ser teyarê swar bê herê herê hecê û herê cem ciyayê Erefat ew hec jê re hate nivîsandin. El-Hec û Erefa. Ê berî niha alem bi deveha diçû, bi meşê diçûn, du heyva diman, sê heyva diman, çar heyva diman heta ku digihana hecê. Li vê dê Rebbilalemîn got El-eş el-heccu eşhurun me'lûmat. Eşhurê me'lûmat çi ne? Şewwal û Zilqî'da û Zilhîcca heta çardehê Zilhîcca, pazdehê Zilhîcca ev dibêjin eşhurul hec. Eşhur el-hec. Însan wextê ku Şewwalê herî taban nêta xwe bênê li hec temettu Karê umra xwe bike û li wê dê bimînê heta ku herê roja heştê heyva Zilhîcca herê Mînayê. Di vê vê fetrê siê de xêr jê re tê nivîsandin. Maşaallah. Û sewab jê re tê nivîsandin. Femanayê ê ku ewelê şewalê herê çû hecî. Herê umra xwe bike û cilê xwe adî xwe ke û pîreka wî ji li cem bê ne mana. Lê lakin jê re tê nivîsandin emelil hec û xêra hecê û sewabê hecê ya heta roja heştê heyva zilhica diçine Mînayê li wê dê dibêjinê de yewm terwiya li wê dê wê şevê dimînin dûv re sibihî roja nihê zilhica diçine Erefat. Îzen el heccu eşhurun me'lûmat femen ferade fîhinnel hecce fela refese wela fusûqe wela cîdale fil hecc. Maşaallah maşaallah. Li gor ku ez fêm dikim û te li gor te ji me şirove kir helbet wê xêra hecê gelekî mezin be. Ew însanê yanî berê di qonaxa heyvekê de hin bi peyayî bûn, hin bi siwar bûn, yanî ya bi deveha bûn yan bi bi mayîna bûn. Herî ki li gor derfeta wî got pêr peyde dibû. Pirê wanakê di qonaxa heyvekê de heta digihaştin hecê. Ê helbet xêrek pir mezin bi dû vê hecê de heye. Dikarî ji me re bêje xêra çûna hecê çi ye? Lê belê ku mirov delîlê xwe jî ji Quranê an ji suneta pêxember silavên Xuda lê bînê wê daha baştir bê. Berî her tiştî divê em zanibin êno îslama dînê me pênc stûnê wî hene. Weke konê ku tu divegirê pênc stûn in. Yek ji stûna misilmaniyê el-hec e. Weke ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî buniyel îslamu ala xems. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve ita'iz zeka ve savmi Ramazan ve haccil beyti men istata'a ileyhi sebîla. Femana xwe hec ruknek ji erkanê îslamê ye û wextê ku ruknek ji erkanê îslamê ye fe fedla wê mezin e û xêra wê gelek e û ê ku herê manayê tiştekî emelekî gelkî salih kiriye. Û ev hec lê eno çûna wê jî ne sehel e yanî maddiyen û manewiyen derbeke tenê ser însan ferz dibê wextê ku qadir bî. Îden el hec careke di emir de ser kê ferdî ê ku misilman bî, ê balix bî, ê aqil bî, bi aqil bî, ê mustetî bî, qadir bî. Hinek hene ne qadir in. Ya ne qadir lî enu nexweş in uzrê wa heye, ya ne qadir in lî enu rê ji ber wa hatiye girtin weke wextê ku êma li Sûrî ev çend salê ma min karîbû em herin hecê, ya enu nexweş e. Ya nexweş e. Ev eqil û bilûx evna çi zila çi mêr bî çi jin bî. Jê re hec xêra wî heye ê ku qadir bî. Bê tişkî dî vê em ê bêjin çi fêda hecê heye. Fêda hecê dinyewî û dînî di dîn de û di dinyayê de. Ewelen Xwedê Rabbil Alemîn di kitêba xwe yî pîroz Qur'ana xwe yî pîroz de dibêjî we ezzin ev Bakê Îbrahîm aleyhîsselam dibê here ser çiyayê Ebû Qubês û baka li her çar etrafê dinyayê baka we ezzin finnasî bilhec ye'tûke rîcalen. Ve ala kulli damirin ye'tîne min kulli feccin amîq. Ji bo çi ya? Liyeşhedû menâfi'a lehum. Menfeetê de heye. Ve yezkuru ismallahi fî eyyâmin ma'lûmâtin alâ mâ rezekahum min behîmetil en'âm. Îzen wextê ku herê hecê fêde heye, menafih hene. Çi fêde heye? Hera ji xwe re tîcaretê jî bika, bikira, bifiroşa, tiştna tu ji xwe re bênê, ji wê dî tu bênê ji xwe re bênê malê, welatê xwe tu bifiroşî ne mane. Bes wextê ku nêta te hecê tu ji xisûsî ji bo hecê tu çûwa û ji bo xêrê tu çûwa û ji bo fedla hecê tu çûwa ne mane ku tu ji xwe re xêreke ji xwe re tîcaretê jî tê de bikî û tu ji xwe re fêdê bikî. Resulullah çi dibêjî? Allahumma salli ala Muhammed. Resulullah dibêjî tabi'u beynel hecci vel umre. Ge herne hecê, ge herne umrê. Wextê hûn qadir bin. Fe innehuma çi bê? Yenfiyanil feqra vel zunub. Zunubê te mehû dikî û deftera te spî dikî û pelê te safî dikî. Yenfiyan û feqir feqirê ji ser te dihilînî. Bê Rebbil Alemîn wê te riziqênî û wê te ewidênî ji ew mesrefa ku te li hecê kiriya wê ewidênî û zêdetir jî ji te re ênî. Fe innehuma yenfiyani el feqre wel zunûbe kema yenfil kîru xebetel hedîd. Wextê ku hesin ya zêr tu dixê nav êgir de tê helandin. Tiştê ku tê de hebê dibexirê û diçê namênê illa hesinê safî ya zêrê safî. Kezalik wextê ku tu diçê hecî feqir diçê ji te û guneh jî diçin. Femana wê pelê te spî dibê, deftera te spî dibê û tu ji feqîriyê jî kê xilas dibê û ev gotina Resûlullah e û ev gotin rast e. Ev gotin rast e. Çilo rast e? Dibê Tirmizî û Nesaî û Îbn Mace ev hedîs derxistine bi senedin sehîh. Maşaallah maşaallah. Lê wilo di nav re Xwedê Teala di Quranê dibêje Bismillahirrahmanirrahim em ayetê dubare dikin Welillahi alennasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebîla. Ti karê ew istitae yanî karîbûnê. Ti karê wê ji me re şîrove bikê meselen ka yekî te got te ji me re da xuyanî dibê balix be misilman be lê em dixwazin bi aqil be. Jin bê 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 ne muşkile ye. Jin be jin be zilam be pirsgirêk nîne. Elmûm avaya wek gotî gihaştî be, balix be, xwe aqil be, ne bê hêş be. Lê belê bêguman wê ew îstîtaa yekî feqîr nikarî biçe. Yan yekî ku hema biçe hecê ew perê ku li heca xwe bide wê malê bi dû xwe feqîr bihêle. Ti karî vê îstîtaê ji me re hinekî şîrove bikî? Îstîtaa gelek tiştê wê hene. Ewelen îstîtaa divê bedena wî û cesedî wî karibê herê karê hecê bikî. Debor bike yanî. Karê hecê bike lê eno karê hecê şixul jê re divî û teaba tewafa şe'ya beyne sefa wel mera cew germa li Erefat divê bisekinê li Erefa tavik heye divê bê Muzdelîfa divê bê Mîna fe îden divê cismî wî Debor bike. Karibê hecê pê bike, karibê vî emelî rakî. Ya di dua divê rê eman tê de hebî. Berî niha wextê ku rê quta turuq hebin û bikevine pêşawa de û wa bişelihênin jev re dibêjin dibê mezê ew tu diwêriyê re herê tê ê şelhandin. Ev na mane ev jî nebû mustetî. Wextê ku Weke weke me ev çend salê me meneh bû hec çênedibû ji me re ji ehlê Sûrî re çênedibû île bi terîqe nedîtirê çênedibû mane ev jî nebû îstîtaa. Ev jî kê wextê ku hacizek dewlet ya hecê bê em vîza nadine te û em teşîrê nadine te û tu nikarî ehlê vê dewletê bên manayê ew jî nebû îstîtaa. Îden îstîtaa divê cesedî wî cesediyên karibê herê hecê madiyên vê mala wî ne karibê wa pera xerc bikê û li cem hebin ku herê wa pera herê hecê bilmuqabil jî ji nefeqa ew ji hinekî ji zarwê xwe re jî bihêlê ji bo ku ne mihtac bin. Lazim e ku naxwe ku çû û ev namon mane mihtac û mane birçî ew nebû mustetî. Îzen tu mustetî wî dikarê nefeqa hecê bidî û dikarê Zarûyê xwe jî kê tu ji wa re qûtê wa deynî û tiştê lewazimê wa tu deynî bê heyz wextê ku tu çûyî ew ne ne mihtacê kesî bin. Ev dihesibê îstîta. Wextê ku ev tişt newefirê manayê tu ne mustetî î. Madem kî tu ne mustetî î ji te nayê xwestin tiştek. Û yê ku meselen mamoste rastî em dixwazin em vê ji beşdarê xwe re şîrove bikin her sal di vê wextê de yan berî vê wextê bi heyvekê Gelek lêpirsîn ji me dibe. Yanî we yek ser bêjê ez divim ez bicim hecê. Lê zarokê min xort hene, neguhastî ne. Yanî dive ez wê ew perê ku ez li riya hecê bixim, ez karim kurkî xwe pê biguhezim. Ev yek. Yan jî hin dibêjin dibê ez biçim hecê û ez werim û ez mesrûfa zarokê xwe jî dînim. Lê ez xaniyê kirê de me, xaniyê min nîne. Ma hec li min dikeve an li min nakeve? Ti karîn kî ji vê jî me re wilo? Di vê wextê ku ku berê xwe da hecê, perê ku li hecê tê serfandin di berîka wî de hebin. Ji zarwê xwe re jî kê qûtê wa deynî. Bimana in wextê ku herê hecî wê ne mihtacê tiştekî bî. Û zarokê wî jî li pişt wî. Aha ne mihtacê tiştekî bî. Lakin wextê bê xaniyê min bi bi kirê ya û kurê min meselen gihaya zewacî û ez wî nezewcê mimkin meşakil pê re çêbibin, mimkin înhîrafat pê re çêbibin, mimkin ji riya rast derkevî. Em ê bêjin na baba ti Kurkê xwe bizewicî û got dikaribê xanîkî ji xwe re pê bikirê, xanîkî ji xwe re pê bikira ji bo ku zarokê te nemîna birçî û mihtac. Piştî ku tişt cemîê te te xilas kir û mana li cem te zêde ma pê herê hecê law pê herê hecê. Hingî ji te metlûb e ku tu herî hecî. Ema wextê ku tu îro tu mihtac bî na hec ji te ne metlûb e. Û çi fêda hecê heye? Yê tu herî hecî fêda hecê dike seyda yanî ênû hec gelkî mezin fedla wî heye. Çi fedla wî heye? Înû ev heca ku tu çûyî hecî û te ev mesref kir miqabilê wê heye. Çi miqabilê heye? Ew sefha guneha ku li ser te heye mehand. Tu vegerayî keennehu tu nû ya filan kes ya hecî tu nû ji diya xwe re çêbûyî. Maşallah. Tiştek te çêbû. Çima ev ştegalî tu ji ku te aniye ev ştegalî xeyo ev ştegalî ne ştegaliya min a. Ştegaliya kê ya? Ştegaliya Resûlullah. Resulullah çi dibêjî? Dibê men hecce lillah. Nego herê ticaretê bikê yan bê wela ez ê bi bi grûb ra re çim ez çûm eyaxî ez ê va heca diyar ez xwe re çim ji bo ez pere nabistênim û ez meîşeta xwe ser bikim. Ne men hecce lillah felem yerfuth welem yefsuq reca'a keyewme weledethu ummuh. Rîwayet dibê keyewma û rîwayetek dibê keyewmî. Her du jî sehî. Yanî gote got keyewme weledetu ummuhu seha û keyewmî weledetu ummuhu seha. Ê mejmer lazim wek roja ku nûj diya xwe çêbû. Em Kurd in. Zimanê erebî di vir de. Welem yerfus. Evna îzen manayê wextê ku tu çûyî hecê ya eyyuhel însan tu neçûyî tiştekî vala tu çûyî tiştekî bi xêr û tiştekî mezin û te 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 derenca te bilind bû. Derenca te bilind bû teqrîben gihayê dereca tê bi enbiyaa û şuhedaa ra û salihîna re bî fî hal ku tu wefat kirî ya eyyuhel însan yan tu mayî ser riya rast tê dereca te daîmen wê bilind bî. Wextê ku hecî tên em ji war dibê Xwedê qebûl bike. Û ji war dibê heccen mebrûra we sa'yen meşkûra. Teyib ew heca mebrûr mamoste. Heca mebrûr xêra wê çi qasî ye ya ku Xwedê Teala qebûl bike û bêguman wê delîlê me jî hebin. Înşaellahu Teala. Seyda el hecc el mebrûr yanî heca meqbûl ya ku Xwedê Xweda qebûl kir û ew çû heca xwe kir felem yerfus welem yefsuq û biriya rast girt û ma ser riya rast û heca xwe xweşik kir û Rebbilalemîn fedla Rebbilalemîn ser heye heca yî qebûl kir. Madem kî ku heca te qebûl bû ya ya hac feîzen tu bûyî sewabek gihata, xêrek gihata. Xêra wê çi ya? Xêra pere na? Xêra ma çi ya? Na, xêra wê cinet a. Maşallah, maşallah. Çilo xêra wê cinet? Kî wilo dibêjê? Resulullah gotiya. Çi dibêjê Resulullah? Dibê el umretu ila el umreti kefaretun lima beynehuma. Maşallah. Umrekê çû umrekê. Vê çû umra. Çû umra dîtê neqeba her du umra gunehên hebin tê mihandin. Maşallah, maşallah. Wel heccul mebrûr ya mexbûl leyse lehu cezaun illel cenne. Allahu Ekber. Cezaeyê cenneta. Madem kî cezaeyê cenneta îden ya Misliman bi kara xwe bika û cuhdê xwe bika û ecêle bika here hecî. Ji bo yê got te dinya jî ke te stand û te axiret jî stand. Cihê te bihuşta Ridwan be. Rehma Xwedê li dê û bavê te êca me vegerên. Wek salfeta govî qasî em li dora mijara xwe diçin û tên. Wek ku qaîdak fiqhê dibêje ma la yetimul wacibu illa bihi fehuwe wacib. Yanî evî qasî em li dora mijara xwe diçin û dihatin. Îce mijara me bêguman karin pîroz hene xêra wê bi qasî ya çûna hecê. Lê belê ji wan kara dikarî ji me re wa kara bînê ziman û em ê dûre yeko yeko wa şîrove bikin. Înşaallahu Teala Seyda karna pîroz hena xêra wa û fedla wa weke xêra heciya. Weke xêra heciya. Ê ku bixwazî ku fedla hecê jê re bê nivîsandin û ew bi xwe nikarê herê hecî, va kara bike kaennehu hec hate mala wî. Maşaallah. Ev karê hana digihine dikeve dereca hecê de. Fil ceza le fil icza ulema dibêjê e'malun salihatun fadila Te'dilul hecce fil cezai la fil icza. Fil ceza çi ye? Inu xêra wa xêra hecê ye û fedla wa fedla hecê ye. Lakin nakevne dewsa hecê de. Yani bîma mana hec ji stê wa saqit nabe. A ê ku hec lê hate lê hat jê hate xwestin û hec lê hate xwestin Ew divê herê hecî. Îlla wextê ku uzrekî wî hebê, nexweşî bê, mani'ek hebê, la mani'. Lakin ev e'malê hene xêra wa xêra hecê ya lê nakevne dewsa hecê de. Ê te eyyuhel însan madem kî hec ser te wacib bû divê tu herê hecî. Tu ne hecê uzrê te hebê ma fî mani' uzr meqbûl e la yukellifullahu nefsen Îlla wus'aha fettequllaha mastata'tum. Çi emelê heye ê ku xêra wî weke xêra hecê ya û tu li mala xwe yî. Ew yekê yekê ewwelê wî dereca ewil en-niyyetu sadiqa. Maşaallah. Ê ku nêta wî hebî û bixwazê herê hecî û fi'len jî ew sadiq a û rast a û dixwazê herê hecî û bes ya îmkaniyatê wî nînin ya înû îmkaniyatê wî hene rê lê nevebû riyayî hate girtin. Mesela weke îsal teqrîben belkî 50,000 însanî ji Sûrî qediman de ser hecî. Erê. Muwafeqa jî 17,500 re hat. Ev êdî ji wan re nehat û hemûka navê xwe secilandibû û dixwestin ku herine hecî û perê xwe hazir kiribûn. Ya navê min nehat. Wallah min xwe min perê xwe jî hazir kiribû û min navê xwe jî nivîsandibû navê min hat. Ya bo navê te nehat înşallah belkî saleke dî bê lakin xêra hecê ji te re hat. Çilo xêra hecê ji min re kî dibêjî? Xwe Resulullah dibêjê. Wî gotiya çi gotiya? Innemel a'malu binniyat. Madem kî nêta hecê bû û madem kî tu rast bû di vê nêtê de xala ji te re hec hate nivîsandin. Ne got manayê hec ser te çû, na xêra wê ji te re hat nivîsandin. Çi delîla dî heye got ji me re bêjî? Delîla dî tu hedîsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê got derkete xezwa Tebûk. Xezwa Tebûk Seyda neqeba Medînê û Tebûk dor 800 kîlometre, 700 kîlometre. Ha, 700 kîlometre û dinya germa û rêjikê tu axîna û remla û te'ba. Êgo pêre derket çi ji ware got Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem go go ma sirtum mesiran wela qata'tum wadiyan Newal û çiya û deverê gund tê de meşîn hinek hene şirîk in di vî ecrê ha de. Weke ku ji wer tê nivîsandin ji wan re hatin nivîsandin. Û ew li Medînê ne bi me re nehatin. Çilo nehatin? Got hebesehumul uzr. Uzrê wa hebû. Uzrê wa hebû. Xêra ku ji wer hate nivîsandin ji wan re jî hate nivîsandin. Fa enniya. Wextê ku nêta wî rast bê xêr jê re tê dinivîsandin. Û Resûla dibê men hemme bi hesenetin felem ye'melha nikarîbû negiha ku bikî kutibet lehu hesena ila seb'emi'eti da'f. Maşallah. Hesenek bê 700. Tişkî dî jî ki Resûlullah dibêje ev ne nem cem xwe dibêje Resûlullah dibêje dibêje dibê meselu هذه الأمة كمثل أربعة نفر چار نفر یەک ژوانە طبعا حدیث دوو درێژی هەڤ ئەمێ کورتایی ئا کورتایینە دەبێ یەک ژوانە خودێ علم دایدا خودێ مال دایدا ئەو مال بڤی علمی هەنە وی مالێ خۆ صرف تکێ دریا خێرێدا شۆر خێراژی تکێ بووی مالی علمی وی هەیە و مالجی هەیە بوی مەیزێنی کا کو دەرجهی خێرێ هەیە مالش خوەر ددیتە مانای علمجی چی بوو مالجی بوو یەکی دی هەیە دەبێ علمی وی هەیە مال نینە دەبێ والله یا وەگو مالێم هەبانە من جیم نییە وەکە فلان کەس و کربانە منیشکی منیش خۆر خێر کربانە وەکە بێ ئەو چولتکی ئەژ وەکە ویکم رسول الله دەبێ هما في الأجر سواء. دەبێ ئەجری ویش وەک ئیویە. ما شاء الله دەبێ هما في الأجر سواء. سواء. إذا إنما الأعمال بالنيات. ئەڤ ئەوەل خێرە و ئەوەل کارە ئێگ و فەضڵا وی وەکە فەضڵا حەجیە. دە vir de mamoste em ê wilo piçikî din jî li vir wek gotî em ê bisekinin. Însanekî nêt kir Got ya Rebî ez bi nêtim ez ê yanî di dilê xwe de ji xwe cihê nêtê di dil de ye. Ez ê îsal biçim hecê. Û vî rebenî li ber xwe da û hewl da di milê malî de di milê bedenî de lê derfet bi dest neket. An pêre peyde nebû an jê re li hev nehat got biçe hecê. Ev insana ya û di nêta xwe de jî serrast bû. Tê pêxember dibêje wehuwe sadiqun niyye wek ev hedîsa hane tanî te ev hedîsa berî wê tanî ziman dinya lî erbaetî nefer ew ê zanyar bû û maldar bû di bi bafîka di riya ilmê xwe de di riya ilmê xwe de ew malê xwe di riya Xwedê de bi serrastî bi helalî belav dikir êdî tirê ilmê wî hebû êdî tirê ilmî wî hebû Lê malî nebû digot hege malê min jî wek yê filan kes heba min ê jî wek wî xêr bikirana lê di dilê xwe de sadiqun nî hebû. Aha îca ez ê bêjim ev insaneya wek gotî dixwaze biçe hecê û hewl da û li dora xwe çû hat lê bi dest neket an pê re peyda nebû biçe hecê û di wê salê de çû dilovaniya Xwedê. Ew wek hec kir wele bes xêra hecê. Xêra hecê jê re hate nivîsandin. Xêra hecê maneyê bû hec. Û hec sukra wî derket. Maşallah. Hec sikura wî derket roja Rabbil Alemin muhaseba wî nakî. Erê nû ber xwe da. Êgo hecê êgo hec lê ket û neçû hecê ayet dibêje ve men kefera fe inna Allaha ganiyyun anil alemin. Êgo neçû hecê mane wê ê muhasebekirin û wê gunehkar bê û Rebbil Alemîn wî muhaseba wî kê. Ema weke vîna uzrî wî çêbû. Mir. Madem kî mir heqî wî kete sikra Rebbil Alemîn de. Ya Rabbî te ez hiştibana ez ê ez ê çûba te ez nehiştim. Te ez nehiştim fe mana wî na ez çûm hec ji sikra wî derket lakin sewabê hecê jê re hate nivîsandin. Baş e. Ya dîtirê jî mamoste. Di kitêbê me yê fiqh de temama de dibêjin dibê miroveke wek gotî pere di milê malî de pêr lev nayê biçê hecî. Lê zarûyê wî hene. Kurek ji wa kurê wî goya bi xwe amade bike îsal ez ê te bişênim hecî. Lê ema ke ew zatê wî, zadê bav, perê wî nînin biçê hecî û wî kurî xwe da ber. Kitêbê me şerîetê dibêje ne wacib e qebûl bike no lê hec lê neketî. Lê belê got biçe jî lora alîkariya kur dibê cihê minetiyê. Dibê cihê minetiyê. Lê em ê ji wan karê pîroz. Tê me got karin pîroz hene xêra wê bi qasî ya hecê ye. Me got ya yekemîn nêt. Ya di duwa çi? Ya di duwa ew jî kê gelkî sehel e û ne zehmet e, dibê wextê ku çû cihê ilm. Xwest ku xwe bielimênî ya wa bielimênî. Ya ew wa bielimênî ya xwe bielimênî. Herê ilm. Dibê şuhûd û mecalisil ilmî lil lilteellumî ew te'lîm. Ev xêra wa, xêra vê meclisê weke xêra hecê ye. Kî dibêjî wilo? Ne em dibêjin, Resûlullah wilo gotiye. Çi dibêjî Resûlullah? Dibê an Ebî Umame qale men geda îlel mescid sibihî çû camî. Çû camî li enu adeten wextê xwendin bê sibaha xelk diçî. Men geda îlel mescidî la yurîdu îlla en yeteelleme xeyren ew yuellimehu. Çû ji bo ku ew bielimê yan dersê bidê suxteyê xwe. Kane lehu ke ecrî haccin tamme heccetu. Tammen heccetu. Yanî heca wî kamil mukemmel e. Ji mala xwe derket nêta ya derketiye ji bo herê vê camiyê û mumkin e neqeba mala wî û camiyê 10 gav bin. Çû ji bo ku ya derza bidê ya xwe bielimînê. Resûla dibê wextê ku ew çû ji mala xwe çû camiyê ji bo ya bielimê ya wa bielimênê ke inu hecce kir. Kane lehu ke ecrî hacin tammen heccetu. Yanî heca wî neqis tê de nîne ebeden. Ser rast e. Yanî li gor Rewahu Tabaranî û bi senedin sahîh. Hedîsa sahîha û gotin nayê ser. Li gor ku ez te fêm dikim yanî ew însanê ku beşdarî xelekê zanyariyê ê ilmê şerîf bibe nêta wî çûye beşdar be çi fêrî ilm bibe an çê herê mirovan an şagird ya perwerde bike di mijara ilm de. Dibê hesren mizgeft bê mamoste wela mesela ana mamosten hene mamosten zanyariyê olî hene wek mîna hazira Heye di dikana xwe de şagirtî hebin tên cem wî dikana wî meselen yan tên mala wî yan di deverekê de ew jî dikevê berde. Ew jî ê ku meselen el el yanî weka dibêjî hukum am e. Am e yanî şamil e. Ê ku herê ji bo yê îlm bê ya ji bo yê wa bielmînê ya xwe bielmînê çil camiyê bî, çil medresê bî, çil malê bê, qenatê televîzyonê bê, çil mehelî bê, hemû wilo jê re tê nivîsandin. Wala mamoste te em bi ser xistin. Wala ê me va em di televîzyonê derdikevin û em bi ser ketin Xwedê wekîl. Xwedê şahid e, Xwedê şahid e em xizmetkarê şerîeta Resûlê Xweda ne, silavên Xweda lê. Û nêta hecê di dilê me de heye û em ji Xweda bi hêvî ne ku nêzîk ne dûr derfetek bi dest me jî bikevê em jî wê ferîda hecê eda bikin. Ê ku herê camiyê ji bo suxtî wî hene dersê bidê wa 20 in, 25 in, 10 in, 5 in ev xêrjêr tingîn. Ê ku tê televîzyonê û va tişta bi melayîna ne lê Tisênê. Melayîna lê Tisênê. Manayê xêrayî mezin e gelekî. De Xwedê Teala me têxê xatirê vê gotina te û peyva te de mamoste. Ê baş e me got ew karê pîroz. Ê got xêra we bi qasî ya çûne hecê û mirov li mala xwe ye, li devera xwe ye. Lê belê ev mirovaya bi dest nakeve an pêr peyda nabe biçe hecê. Ya yekemîn nê di dilê vî însanî de bê ku biçe hecê, ya dîtirê jî ku beşdarî xelekê olî bibe an ê zanyarî bibe yanî bi ê di awa ilmê şerîf de bibe û karê siya çi heye mamoste? Karê siya tiştekî gelkî sehl e û kî bixwazê karê bikî. Ê ku bixwaze karê bike. Ê ku bixwaze karê. Çi ya taban ê ku bixwaze karê karê bike xaseten wextê mêr bî û jin jî yanî karin bikin li cihine mueyen. Ê ku herê camiyê û li mêja li mêjê xwe bi li camiyê bike bi cemaet. Cemaet bikî. Li mêjeyê xwe yî rojê li camiyê bi cemaet bikî ew jî keennehu diçê hecî û xêra hecê jê tê çênî. Çima Resulullah dibêjê çi dibêjê? Divê men meşa îla salatin mektuba fil cemaa fehiye ke hecca. Maşallah, maşallah. ومن مشى الى صلاة تطوع صلاة تطوع چیا ولا جامعه زیر جامعه سنت ضحى شخوركم از چما جامعه سنت ضحى ما از فالا ما از شخور سنت ضحاكم از چما جامعه شخور سنتك ومن مشى الى صلاة تطوع فهي كعمرة نافلة كعمرة ما شاء الله ما شاء الله اذا معناه يختي هري لميجي فرض حجه وقتی هري جامعي لميجي سنة او كعمرة وكعمرة آه. ما جن دفرنا دهنا گو جهه جناج که جامعه دهنا گو هری وی جه بزنامه خورا هری بکره خورا هری بیکی را هری واش خورا لميجا بکی او جی خیر جیرتی خێراوی ژێرتی وەختێ گون نەچی و نکاربی هەرێ لە مالا خۆێ مێژی بکێ بنێتە ئین و یا رب العالمین مە نەمە بێ مە گوتی یا ربی مێ یا یا خدای مێ می گۆریام هەبەنە ئەزێ چمە جامی ئێ بەس ڕێ نینە ئەزێش خۆرا المالێ لمێشکم هێویکارم گوتڤێ لمێژێ وەکە وایە گوت ژمێرارە دەدەینێ توێ و لە ژمرە ژی دەینێ معنە ئەبوێنیەتێ ئەو ژی دکێ وێ دەرەچی. صدق ئەدبێژم ژی قوەتێکی پێخەمبەر هەیە حەدیسێک پێخەمبەر هەیە عەلەیهی سەلات وەسەلام دبێ نمێژا ژنێ di mala wê de jêr xêrtir e lê çûna camiyê. Lê belê derfet bi jin ji xwe jin hurmeta me gelek ji war heye mamostê me ne yê got meliman ne ziman dayika me bû em bi zimanê dayika xwe dipeyivin. Û yê ku em perwerde kirine di mijara exlaq de dayika me ye û yê ku em eliman ne nimêjê jî dayika me ye. Lê belê ew ew jinaya dema ku nêta hecê di dilê wê de hebê û dema ku fêrî meseln vat wek ku te anî ziman qenata televîzyonê fêrî xelekê olî bibe ew jî wek ku beşdarî wê civaka olî dibe û li mala xwe jî wextê ku li mêja xwe miqate be û ew nêr dilê wê de hebe dîsa jêr hasil dibe. Lê belê mamoste ev me sê kar nas kirin. Ya çara çi ye? Ya çara wextê ku li mêja sibihê bikî. Ya fecrê. Ya fecrê li mêja sibihê bikî ew li mêj ser ferda lakin wextê ku li mêja sibihê kir. Û ma rûniştî ser sicada xwe. Sewan ku her li camiyê bike cemaet û li wê dê li camiyê bimênî heta rû derkeve ya li malê bi cemaet bike ew pîreka xwe û zarokê xwe pevre bikin û ser sicada xwe bimênin rûniştî. û zikrê Xwedê bikin, Quranê bixwînin, ji xwe re dua bikin, ew jî xêra wan weke xêra hecê ye. Delîla şexaliya me çi ye? Delîla şexaliya me Resûlullah dibêje. Dibêje An Enes ibn Malik qala qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem men sallal ghedata ê gul mêja sibihê bike fî cemaa cemaat wî negotiye li camî mumkin li malê yek ji xwe li mêj bike cemaat ثم قعد رونشتي ما تسر سجادة خو يذكر الله سبحانه وتعالى حتى تطلع الشمس حتى قرو دركفي بيشتي جو حتى تطلع ثم صلى ركعتين بيشتي رو دركت بيشتي رو بلند بو رابو وزيد ركعتين ضحى شخورك ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. ما شاء الله. چما سيد رباولو قوتيا دبي للتأكيد أكدا إنه قوت جيرنينا واشتغالي سرنينا إيجو ولو بكي حج وعمرة جيرة في سنة كامل مكملة. آه. ما شاء الله. أبقوتنا هنا يا رسول الله تا أشتغالي هنا وتراستي وتصادقي ما وقتي بيركش كي ولو اف اشتغالي سر من سر جناجي طبخي جنو مير وكافي. ما شاء الله. اف جي مزگینی جي خوشکه مره ج دایکه مره ج کچکه مره. ئێگۆ ژن گۆ لمێژ کرد جەماعەت دوو زلامێ خۆ دەکرد دوو کوڕێ خۆ دەکرد لمێژ کرد و مار و نیشتی سەر سجادا خوا شخۆرە تەسبیح دان شخۆر ذکری رب العالمین کرد شخۆر دعا کرد شخۆر قورئان خوند حتا رۆ دەرکەوێ پشتی رۆ گۆ دەرکەوێ بچکی رابێ درکعەتێ سنەتیشی شخۆرە بکەی ئەو کەئەنه چوو حەجی و چوو عومرەی و المالا خۆیە و دەرنەکەتیش. ما شاء الله. وەختێ مە زۆریا مەبر ئەم بداوی کەتنە لێ ئەمێ یەکی دنجی بینن زمان خێرێک دنج وا خێرا تە ئەو یەکی دنجی بانیا زمان ji bo xatirê beşdarê me bizanibin gelek karê pîroz hene lê hema te ew bianiyana ziman û me nê yek ji wa şîrove bikira ji bo wextê me têra me bikira. Karê çend karê din ji wa kara bîne ziman ê ku mero li mala xwe bê bi kurtayî hema li mala xwe bê û wa kara bi kar bînê û xêra wê bi qasî ya çûna Yek ji hecê. wa karê ku dixwazim ku ez piçikî tefsîl jî bikim ne tefsîl e yanî weke gote gotî ber muxtelif birr el-walideyn. Maşaallah razîbûna dê û bava. Ê ku razîbûna dê û bavê xwe û guh bidê dê û bavê xwe û qedrê wana bigirê û di xebera wa de bê û te ezyeta wa nekê evna ke'ennehu çû hecê. Yek hate cem Resûlullah got ya Resûlallah çi gotiye de înnî eştehîl cîhad ez dixwazim ez bême cîhadê. Tera ez bême cîhadî. Lakin ya ez nikarim. Ez dixwazim ez bêm bes ez nikarim. Tu nikarî çima? Min nikarî. Uzrekî ka çi uzrî heye? Rabû Resûlullah got hê dê û bavê te sax in wile wefat kirina? Got ya Resûlullah diya min sax e. Bavê min wefat kiriye. Diya min sax e. Got her qedrê wê bigire. Û qîmetê wê bigire û di xidmeta wê de be. Ev ne ku te wilo kir, tu bûyî hac, tu bûyî hecî û tu bûyî xwedî umra û tu bûyî mucahid. Maşaallah, maşaallah, maşaallah. Tu bûyî hecî û tu bûyî umreçî û tu bûyî mucahid. Resan nesa hedîsa Resûlullah dibêje, dibê ya Resûlullah înnî eştehîl cîhada wela eqdir eleyh. قال هل بقي من والديك أحد قال أمي قال فأبل الله في برها اعمل الخير معها واجتهد في رضائها فإذا فعلت ذلك فأنت حاج ومعتمر ومجاهد رواه أبو يعلى والطبراني بإسناد حسن. ما شاء الله ما شاء الله ev jî mizgînî ye ji wî însanê hege dayika wî bê hege bavê wî bê. Lora viya dema ku Resûlê Xuda lê pirsî kir got ma kes ji dê û bavê te sax maye? Got erê dayika min. Got fetteqîllahe fîha fe inneke fe in feelte zalik fe ente hacun we mu'temirun we mucahid. Yanî ev mizgînîkî giran bû hayê. Ew însanê ku dê û bavê wî li dinyayê sax in, li wa xwedî derkeve û bêdiliya wan neke û dilê wa xweş bike, wa kêmî tiştekî nehêle, heyra heca te li devê deriyê te ye û sallallahu te li devê deriyê te ye û bi ser de cîhada te li devê deriyê te ye. Bi ser de te bû wek got te emre jî kir û wek got te cîhad jî kir fî sebîlillah Û ev jî fedlek ji dana Xuda ye, lê belê mamostê giranbuha xeleka me bi dawî bû. Gotina te î dawî, tu karê çi bêje bi kurtayî? Gotina min î dawî ku ez bêjim û tiştekî wil ku yanî xefîf û zarîf. Ino gelî ê ku hisamet kin û ê ku li me dihisînin. Tu bixwazî Ti xêra hecê ji te re bê nivîsandin û xêra umrê ji te re bê nivîsandin tiştekî dî em ê ji te re bêjin. Wextê tu herê li mêja xwe dibê rojva înê. Maşallah. Tu herê li mêja înê û tu tu neçê derva û tu ser guhê xwe ve neavêjî tu herê li mêja înê Ev hec şertê nivîsandin. Lê eno Resulullah dibêje El cumuatu haccul mesakîn. Maşallah maşallah. Hewa fî rîwaya El cumuatu haccul fuqara. Fe innu ya ya mirov ya got ê got li me dihisênî û ê got li me bibînî here li mêja înî deh deqe na ribek saeta ji xwe re hera li mêjê hec û umre ji te re tê nivîsandin. Û bi nefs el-weqt em dibêjin inu ev furseta ji te re ji destê xwe neberda. Liennu ku mirin hat tê poşman bî. Erê wala. Resulullah dibê ê ku ku mir û kete cinetê te poşman a, nekete cinetê te poşman a. Bak çilo ya Resulullah ez ketime cinetê ez poşman Dibê ê ku kete cinetê de û bihiştê de û poşman çawa poşman dibê wextê kete bihiştê de Wê bê xwezî min wiliqa zêdetir kiribana emelê qenc û karê qenc ji wê bilindtir bûbana. Meqamê min û dereca min. Û ê goşt xwe ne nekete bihiştê de poşman e dibê xwezî ya xwezî ez vegera hebana ji wê me karê qenc kiribana belkî ji xwe ketibana bihiştê de û ez neçûbana cehnemê û êgir. Gelek spas mamoste. Mamosteyê giranbuha te îro xeleka me di vê mijara me de te zengîn kir. Em gelekî spasiya te dikin ku dîsa jî tu li me bû mêvan. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî bû. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin. Û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.